Rehmetî Mihemed Elî Bavê Salar em xêrhatinê dine we teva û saeta we xweş we wacibê xwe di bara vî nemirî Mihemed Elî we pêk anî. Bi navê Partiya Demokratî Pêşverû em spasiya we teva dikin, xêrhatinê didine we. Mihemed Elî Bavê Salar we timama nas dikir, kesayetiyek navûdar di herêma Dêrikê ji gundê Tildarê, ji malbatek welatparêz ku ji biçûkaniya xwe de di nav rêzên Partiya Pêşverû Demokratî Kurd li Sûriya cihê xwe girt di nav hevalên xwe de. Bi mêranî, bi merdî, Rêzên di nav rêzên xebata şoreşgeran de cihê xwe girt. Di rêzên pêşî de wek kesekî bîrwer, jêhatî karîbû cihê xwe di nav rêzên hevalê xwe de çêbike. Navê Salar hûn tevî nas dikin. Îro koça xwe yê dawî kir. Îro em xatir jê dixwazin wê ew jî bigihê nav rêzên şehîda em hêvî wilo ji Xwedê dikin wê cihê wî bihuşt bê. Gelek spas ji we re. Niha em dixwazin hûn hinekî germ e jî lê em dixwazin çend gotinê me hene wê ji we re bixwînin. Gotina Lijna Merkezî ya Partî Demokratî.